شر و پevçûn û qedexeya derketina derveya li navçeya Sûriya Amedê berdewam dike. Heta niha ji Sûrê 25,000 kes koçber bûn û li navçeyên dinên Amedê bicih bûn. Hinek ji wan li Yenîşehîr, hinek ji wan jî li Peyas û Baxlarê bicih bûn. Nêzîkî 200 malbat jî di Tokyo'da bicih bûn. Piraniya wan li Sûrê xwedîxanî bûn. Lê niha di Tokyo'da bi 300 lîreyê dimînin. Me deriyê xwe me kilît kir û me dewarê xwe cî hiştin û em reviyan. Deriyê millet giş reviyan em jî reviyan yani em kiriya xwe em çer em mecbur kiriya xelkê bidin. Em kiriya xelkê nedin em mecburin. Şurtî miştî havînê şolî em ê gişî ana kirî me xelkê bidin heqî ceylanê bidin wekî em ê çer bikin. Malbatên koçber bêyî ku eşyayên xwe bigirin bi reverev ji Sûrê derketine. Ji ber vê yekê jî tenê, nivîn, zexîre, cil û bergên xwe bi xwe re anîne. Ew niha şerpeze ne. Eşyayımı gişliyor, dest şişine dayı. Hemen de qadını bin şoranine, tişkitine yakini. Em tir sarıhı xur em reviyan. Mene mal hani, mene tişki hani. Koçberiya li Sûrê her diçe zedetir dibe. Her malbat ji xwe re li xaniyekê erzan digere. Kirê li vê derê di donî sisêne. Lê ji ber ku hejmar zêde ye, xwediyê xaniyan dişûna ku alîkariya wan bikin de kiriya xaniyan bilind kirine. Kirêya mesela îro insan hene dibe xaniye min mesela ji çara kêmtir nede. Mesela ew dikin fırsatçıtiye dikin heya ji destê meriv were mesela meriv gerek ji hev re yardımcî be. Navçeya Sûreya Amedê navçeyekî dîrokî ye. Piraniyan şeniyên li Sûrê di salên notî de gundên wan ji aliyê dewletê ve hatine valakirin. Niha ew koçberiya duyemîn dijîn. Bi hezaran kesên ku ji Sûrê koçber bûne ji xwe re starek dîtine. Niha daxwaza wan ew e. Xizmên wanên ku di nava şer de mane jî bi saxî û silametî bifilitin û ji xwe re starek bibînin. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.